سلااف و ڕێز و gelek بخێر هاتن بەرنامەکدی یا کورد کونەکشن ئەم gelek کێفخۆشن جارێکەدی bi دیدارەوە شاد dibin. تەماشەوان هێژا di bernaما vê carê de me hevpeyvînek dirêj heye digel Birêz Osman Baydemîr, şaredarê Berê yê bajarê Amedê ku siyasetvanekî navdarî Kurd e jî. Berî demekî ew hatibû Amerîka û lê dûrberên Washington digel revenda Kurdî civiya ji bo behskirina doza Kurdan bigiştî. Kamîra Kurd Connection jî delî ve hebû ku bi tinî û cuda digel Birêz Osman Baydemîr Rûnê ji bo çend pisyarên taybet jî jê bike. û li pêşiyê em jê pirsîn ka gelo ji ber çî siyasetvanên Kurd wesa bawer dikin rojhilata navîn tena nabe eger doza Kurdan nehê çareserkirin. Daw û doza milletên Kurd li rojhilata navîn hûn bawer bikin ne tenê daw û doza milletê Kurd bi xwe ye. Daw û doza hemû milletê rojhilata navîn e. Ku li ciyekê, li welatekî, li dewerekî şer hebe, demokrasî pêş nakeve. Fikr û raman azad nabe. Heyanê ku li rojhilata navîn hal Bakurê Kurdistan, hal Rojava, hal Rojhilat, hal Başûrê Kurdistan. Ku azadî pêk neyê milletê Kurd azad nebe. Aşîtî pêk nayê. Ku aşîtî pêk nehê. Şer neraweste. Şer berdewam bibe. Wê rejîmên rojhilata navîn bi dîktatorî berdewam. Ji bo yekê hemû Kurd weka ku em bêjin rêxistinên Bakurî ez bibêjim. Hemû dixwazin bi rêyên aştiyane, bi rêyên danûsendinê, bi rêyên müzakerê bigîjin mafên Kurda û azadiya Kurda. Lê mixabin ev xwestek ti ku tenê bi qîma Kurdan pêk nayê, lazim e ku hikûmeta Ankarê jî gavan bavêje. Bersîva daxwaziya aştiyê were dahîn. Her wiha bi daxuyaniya Birêz Öcalan di Newroza 2013 da. Min dixwaz bêm ser wê pêvajoya aştiyê û destpêşxeriya ku hatî kirin hikûmeta AK Partî jî ew destpêşxerî hebû ji bo pêvajoya aştî û bi taybet jî danûstandinan digel Birêz Öcalan di zîndanê da. Niha ew pêvajo gihaye kû derê? Bi rastî hê jî ew weka diyalogekî ye. Weka danûsendinekî ye. Hê şopereya prosesa aşîtiyê natî serarastkirin, natî darxistin. Her wiha mirov dikare bibêje ku serê sal û nîve ku esker, polîs, gerîlla alî jiyan nabin. Şert rawestî, çek nayên bikaranîn. Ev merheleyekî gelkî mezin e, gelkî baş e. Lê ji bo xatirê ku ev merhela heya bi heya were parastin, lazim e ku pirsgirêk çareser bibe. Ji bona pirsgirêk û çareseriyê lazim e ku mafê Kurda were dayîn. Ew yek jê mafê ziman e, mafê çand e, mafê perwerdeyê ye ku em zimanê xwe li zimanê zikmakî di dibistanên sereke heyanî zanîngê karibin bi civaka xwe ra parve bikin karibin tekin xizmeta civaka xwe. Lê mixabin hê situatiya Kurda jî nayê naskirin. Ji bo vê yekê proses dijme bipirsî hê dest pê nekirî. Hê şert û mercên prosesê jî pêknatî her wiha Birêz Öcalan jî hê di girtîgehê de ye. Hê şert û mecrê wî jî ji bona xatirê ku prosesa aşîtiyê bêtir karibe quvvet bidî, bêtir karibe xizmetê prosesa aşitiyê bike, xebatê prosesa aşitiyê bike, şert û şurûdî wî jî hê pêk nehatî. Ji bo yekê xofa min ew xof e ku AKP weka hemû hikûmetên pêşiyê, weka dewletê ku tehîr dike,
bi devkî gotinên xweş dibêje lê mixabin pêkanîn û kirinê xwe da tehîr dike ji demê re dêle ew jî di navbera xwe da gelkî rîskê mezin pêkitîne. باشە پشتی ئازادکردن و بەردانە ئەو سیاسەتوان و ڕۆژنەمەوانین کورد ئەوێن کرد و بە دۆزا کەجێکی هاتین گرتن نەها ڕەوش چاوایە گرتناوان سیاسی بوو ئازادکردنەوان ب چ شێوەی بوو چاوا بوو من ببەخشینن ku roj ku were ez ê telefona we da destê we da ez ê telefona we ji we bidistînim û 4 sal ez ê wî telefona we bernedim piştê 4 sala ez wî telefona we bidim we bibêjim we mezin çiyek qenciyekî pir mezin bi we kir bi rastî ev ne çî û qencî ye serê 4 sala 5 sala bê sûc bêgune siyasetmedar ronîkbîr nivîskan rojnamevan hatin darezandin girtin girtîgehê niha yeko tê berdan ê dibêje de hîn çi dixwazin maway ew jî hatin berdan sedemê ku ew hatin girtin çi bû lazim ki ew sedema em binerin di wan sedemana da çi pêşveketî nimuneyê pêşketinê ew bixwîye sedem çareseriya pirsgirêka kurd bû niha ecar da dibêjim bendava ku hilbijartinê hê neguheriye her wiha ziman dibisana da hê ne fermiye hê ne azad e her wiha hê rêk û pêkê ku gerîlla wê çawa were têke ev nava civakê wê çawa siyaset bidin meşandin wê jiyanekî çawa bidin meşandin hê li ser wî yekê tu zelaliyekî nîne her wiha prosesa aşêtiyê di warê qanûnê de di warê ku ne bi sûc tu amadekariyekî tune hemû tiş li ser dev e li ser nivîskî tu çekî nîne hale hazir kekê Osman em behsê berî behsê helwestê we bikin yan siyaseta we hember Kurên Rojava û ew ya dibe bi taybet jî ew kêşeya di nêvbera Herêma Kurdistana Iraqê û Rojava da yan belkê bêjin Partî Demokratîk Kurdistan û Rojava helwestê we li ser wê ne çi tişte beriya her tiştî banga min û nêrîna min hêstên dilê min ji bo hemû Kurda ferqa başûr û bakur û rojhilat û rojavanî ne hemû yek axekî ye mixabin gava ev axa kirin çar perçe ji me tu kesî nepirsin ji bo min biraderek min li Hewler dijî biraderek min li Qamişlo dijî yek li Amed dijî yek li Mihavat dijî em yek malbatekin ya du em Kurd û em hîzbên Kurda em mesûlê berpirsyarê azadiya Kurdan û em berpirsyarên tifaka Kurdan Kurd em mecbûrê hevin ku ew tifaq pêk nehê hemû siyasetên Kurdan mesûlin hemû rêxistinê Kurdan ji vî mesûlin bira yek nebe ji êdin ra tenê ew mesûl naxêr hemû mesûlin lê nettifaqin û kêşe jî hena û kêşe gihana radeyên ku nehezî jî û neyarî jî di nav wan de çê dibe lê ji mesela Rojava ez ê her mesela peywendiyên başûr digel yan jî belkî serrastî bêjin hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê û Partî Demokratîk Kurdistan bi hikûmeta Enkerê ra heta çendê ewan peywendiya karîgerî li ser Kurdên bakur kiriye ez weka kesekî Kurd weka ewladekî miletê Kurd bi serkeftina başûr gelekî kêfxweşim ew serkeftina sûd didime hemû Kurda hikûmetek li başûrê Kurdistan pêk hatî ew hikûmeta mafdar e ku dîplomasî bi hemû diwêre re bike ticaret bezirganî bi hemû diwêre re bike dîplomasî û dostanî bi cîranê xwe re deyne sersera ser çawa lê lazim e ku
برجەوەندی تو پەرچەیەکی نەکەوە پێشیا بەرجەوەندی ملەتێ کورد بەرجەوەندی تو هیزبێکی نەکەوە پێشیا ئازادیە ملەتێ کورد دوی وارێدا لازمە کە کورد بە هەڤودورا باتفاق بن و کورد هەڤودو نەهێشینێ تدبیژی ئەو پەیوەندی کەتیە پێشیا بەرژەوەندیین لایەنەکی گوتنا من ئەڤ گوتنە کە ئەم هەموو کەس هێشیار بن زانە بن کە ئەم برادەرێ خۆ نەهێشینن و ئەم هەموو پەرچێ کوردستان و هەر کوردێکی هەر هیزبێکی کوردێکی بزانە بم کە ئانکارا مەجبوری هەولەرە شام مەجبوری قاموشلۆیی بەغدا مەجبوری ئامادەیی ئەم ئێدی نە مەجبوری وانن نە مەحکومن دۆستانی دیپلۆماسی د شەرتێ و مەرجێ هەفپاریدا لازمە پێشوە بکەوێ کە گاڤاکە ئەم بە هێزا خوزانە بن ئەم بە قەوەتا خوزانە بن ئەس بە بیر و باوەرم ئەمێ کارە بن وان بینن سەر ڕێ و پێکە ئاشتیە بەڵێ کەک عوسمان کۆنگرینێتەوەی کورد گەهایە کوی دەری چما بێدەنگ بووە هەوڵ هەبوون بەری چەندە نها ڕاوستانەوە ji bo min ji bo şexsê min ez nedixwazim bibêjim ev hizba an ev hizba suçdar naxêr ku kongre netewî pêk nehatî hizbê sereke yê herî xurt yê Kurdistan kîjan in Ayê beyê ceyî elîf bê têyî giş berpirsiyar di gorî dilê min ji ber xatirê ku pêwistiya milletê Kurd bi vî xebatê heye ev xebat pêk hatî an na kîyê vî xebata pêk baniyana rêxistinê Kurdayê pêk baniyana ku pêk nehatî rêxistin berpirsiyarin û berpirsiyarên rêxistina berpirsiyarin milletê Kurd ji Nemirmele Mustafa heyanî Şeyx Seîdê Kal heyanî Qazî Muhammed heyanî Leyla Kasımlı heyanî Şeyx Seîdê Kal heyanî Mazlum Doğan hemû bi berdel hatin îroj em roj bi xwe berê nehat lazim e ku em layiqê wî mîrasê bin layiqê wî berxwedanê bin layiqê Enfalê bin layiqê Helepçê bin layiqê Roboskî bin ji bo vê yekê jî lazim e ku serkeftin pêk were serkeftin bi çi pêk tê bi hev re bi hevpar pêk tê ku em her yek ji hindava xwe bibêjin ez tenê ez hûn bawer bikin em ê giş hinda bikin Osman Baydemir tê tenazkirin weke yek jî siyasetvanên Kurdên navdar ew derçûyê Zankoya Dijla li sala 1995 yekem parêzer bû berrevaniyê jê rêberê girtiyê PKK Abdullah Öcalan bike ew jî li sala 1999 bû Osman Baydemir da mezrê nerê rêxistiya mafê mirovên Tirkiyeyê li sala 2004 ew bû şaredarê bajarê mezinê Diyarbekirê ji ber berrevaniyê ji mafê mirovan di dîroka xwe û xebata xwe de 200 doz li dadgehan li dijî wî hatin vekirin 129 vekolîn jî li dijî wî hebûn li seredana wî ji bo Amerîka hevjîna wî xanim Reyhan Yalçın digel bû xanim Reyhan jî tênazkirin weke yek ji bizavkarên navdarên mafê mirovan lê Tirkiye We met each other during human rights activities during 90s. Li demê çalakiyên mafên mirovan di salên 1990 de me hevdû dît, li vê demê zedegaviyên gelek mezin û xerab li ser Kurdan di seranserê Kurdistanê dihatin encamdan, 5000 kes hatin kuştin, 4000 gund hatin verankirin, bi zorê xelk ji gundan hati derxistin. Her roj xelkê sivîl jiyana xwe ji dest dida. Ez û Osman bûne dost li demê xebata me a mafê mirovan, ez gelek şanazî dikim hevjîna wî me em pêk ve heman şeveyê jiyanê birêve dibin eger te xebatê bi mafên mirova re bikî jiyanek ne bi sanahiyê wî gelek jiyana xwe da xelkê dema şaredarê Amedê bû. Belê temaşevanên hêja pirsameya dawî ji birêz Osman Baydemîr ew bû kanê
کوردین باکوور چاوا بەرێ خوا ددن ئەمریکا و چاوا پەیوەندیین ئەمریکا دیگەل کوردان دبینە لێ بەری وێنە من دخواست ئەس پرسیاری ژوە بکەم گەلۆ کێ جهێ برێز عوسمان بایدەمیر گرت di şaredariya bajarê mezin ê Amedê da. Ev ca bersiva Osman Baydemîr li ser peywendiyên Kurd û Emerîkiyan ev bû. Tu Kurdekî qasîk ez dizanim. Di cîhanê da tu miletek ji xwe re dijmin nabîne. Ne Ereb, ne Türk, ne Fars. Tu millet ne dijminê me yî. Em dijminatî li tu milletî nanerin. O dijminantiya me bi tu dewletê re jî bi tu duhêlê reştinê yî. Yek daxwaziyek me heye em milletê Kurd weka hemû milletên cîhanê daweya mafê xwe dikin. û em hez dikin ku bira kes me weka terorîst nenirxîne. Ku ji ber xatirê ku kîja millet daw doza heqê xwe, nasnama xwe, zimanê xwe bike, ew milletek mazlûm e. Banga me, xwesteka me ew e ku hemû cîhan me bi nasnama me bibinase. û her wiha kîja millet zimanê wî qedexe bibe. Axa wî ney naskirin. Çanda wî ney naskirin. Wê ji bona azadiya xwe berxwedan bide nîşandan. Her wiha Başûrê Kurdistan berxwedan da nîşandan. Her wiha Bakurê Kurdistan berxwedan da nîşandan. Her wiha Rojava îro berxwedan da nîşandan. Ji bo yekê nêrina me ew nêrine, banga me ew bangı ku cîhana pêşketî destê biratiyê, destê demokrasiyê, destê aşîtiyê yê Kurda hilgire. Bi rastî sedema hatina me yek jê jî li Amerîka ev e. Serçavê min. Her hebin. Her bişt. Car spas. Bersiva rast ji bo pisyaremeke kê cihê Birêz Osman Baydemîr girt di şaredariya bajarê Mezinê Amedê de. Xanim Gultan Kişnak cihê Birêz Baydemîr girt û niha jî şaredara bajarê Mezinê Amedê. Temaşevanên hêja vê çandî em têyna dumahiya bernama vê carê heta careketî digehîne êk dexîlê şemo digal stafê bernamê hîviyan demên xweş ji we radikin û dikarin bername me li ser malperên dengê Amerîka û li ser sosyal medya jiyan jî medyaya civakî temaşe bikin bi taybet li ser Facebookê. Xuda hafîz.